Navê min Şîlan Elî ye, ez ji bajarê Amûdê me, ez taliba Kulliya Finûn im. Ji biçûkaniya xwe de ez mewhîbak min heye û ez dirisimînim, bes min zû de û îstimrar nedikir û ev şixulê heye û du sala salek tişkî wilo ez dest 20 ez lê vegeriya me ez dest pê dikim, ez dirisimînim û ji xwe piştî ez derbasî û Kulliya Finûn bûm bêtir ez xurt bûm jêr û ez biqedimînim û ez rismatê xwe û bêtir li pêş xim. Û niha bi taybet ez wêneyên ê Kurda dirisimînim, ê şervana û sûretekî dibînim tesîrê li min dike, ez wî dirisimînim û wek ew risma ku min çêkir keziya hevala jin min çêkir ez gelekî yanî û ez li ber keziyayê ketim fejber lo min û tiştek tune bû û ez bikim tiştê li cem ez karim hew bes birisimînim fejber lo min risimand û yani bi rastî ne gelekî bi dilê min bû bes û hevalê min ehlê min kişa gotin gelekî xweş kir û min hest û ramanê xwe wêneyê xwe derxistin.